Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Çirayên rêya dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercûma Riyadussalihîn 61. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me we teva be. Xwişk û birayên delal, li dersa me ya ji beriya vê de me behsa rêzgirtina heq û hiqûqê misilmana, mumina û şefqeta hemberî misilmana û merhemet û mêhrîbaniya pêşberî birayên misilman, xwişk û birayên misilman. Em ser vê behsê sethinyayî em guhabiye hedîsa 233. Gora rêza Riyadussalihînê em guhabiyî hedîsa 233. Em dest xwendina xwe û wergerandina xwe bikî. Wa an Ebî Qetadete el-Harîs ibnî Rib'iyyin qale qale Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme. Înnî leeqûmu île's-salati ve urîdu en utawwile en utawwile fîha feesme'u bukâ'es-sabiyyi feetecewwezu fî salatî kerahiyete en eşuqe ala ala ummihî. Rewahul-Buxarî. Ji Ebû Qetade Harisê kurê Rib'î hatiye neqilkirin, Xwedê jî razî be, dibêje, Pêxemberê Xwedê aleyhîsselatu weselam hûlî got. Got, Bêguman ez radibim bal mêjê va. Yanî ez pêşiya insana nimêj dikim. Cemaet pêşiya we nimêj dikim. We urîdu en utawwîle fîha, min divê li dilê min re derbas dibe, min divê ez mêja xwe dirêj bikim. Ez dirêj dirêj huzûra Rebbê xwe de bisekinim û nimêja xwe bikim. Feesme'u buka'es-sabiyyi, Ez wê hûnê re dengê giriya giriya zarokekê seh dikim. Malê me wî zemanê jin jî tehtan cemaetê yanî zarokek digirî yanî dengê wî dengê zarokekê tehta li nav sefa cemaetê de nik diya xwe kan em bijê pişta diya xwe. Dilê feetecewwezu feetecewwezu fî salatî ez nimêja xwe kurt diberim dibirim ez yanî sivik nimêj dikim kerahiyete en eşuqe ala ummihî çimku min navê ez zehmetê û dirşkestinê ji diya wê re derînim ez yanî diya wê dilê diya wê bişkê dilê diya wê bimîne bi zaroka wê va û ew zaro digirî ew dayika wê ser nimêjê de. Dilê min dimine bi diyayî koyê va, dilê min dimine wê zarokê va, ez nimêja xwe ji ber wê qasê kurt vedibirim. Ev hedîsa he Îmamê Buxarî rîwayet kiriye, Xwedê jê razî be. Em gihayê hedîsa 234ê. Ve an Cundeb ibn Abdillahî qal, Qale Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Men salla salâte's-subhi fehuve fî zimmetillâhi Fela yatlubennekumullahu fi min zimmetihi bi şey'in fe innehu men yatlubhu min zimmetihi bi şey'in yudrikhu thumme yekubbehu thumme yekubbehu ala vecihihi fi nar fi nari cehennem. Ji Cundebê kure Abdullah hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Pêxemberê Xwedê aleyhîsselatu weselam hûlî got, Men salla salate subhî, heçî nimêja xwe ya sibhê bike, Heçî nimêja sibhê bike, nimêja fecrê yanî, fehuwe fî zimmetîllahî, ew dikeve bin hîmaya Xwedê de, ew dikeve bin perda Xwedê de, bin sitra, bin sitara Xwedê de û Xwedê xwe li wî dike xweyî, Xwedê li wî xwedî derdikeve. Fela yatlubennekumullahu min zimmetîhi bi şey'in, êmanet hewe zerarê nedin wa insana, ew ê ku bin zimmet û hîmaya Xwedê de zerarê nedin wa, tengê nedin wa, Çimku Xwedê heq û hiqûqê wa ji hewe bixwaze. Nebiyo ku hûn xwe bikî hedefê zimmeta Rebbil Alemîn ku Rebbil Alemîn heq û hiqûqê hina ji hewe bixwaze. Nemase ewên ku nimêja sibehê kirîn. Feinnehu men yatlubhu min zimmetihi bişey'in Kesê ku Xwedê de'wa zimmeta xwe jê bike, De'wa hiqûqê yekê jê bike ku ew yek li bin hîmaya Xwedê de de'wa hiqûqê wî bike, yudrikhu yê wî bigire, yê wî zeft bigire, zeft bike bi yeqa wî re. Pistiko wî re bigire, thumma yakubbehu ala wechhihi finnari fî narî cehenneme. Piştî hingê wî devdevkî bavêje bavêje agirê cehnemê de. Xwedê me muhafiza bike. Divê mû xwe ji eziyeta dostên Xwedê vede. Divê mû yanî eziyetê nede dostên Xwedê, alima û meşayîxa, însanên saleh. Divê mû eziyetê nede wan. Mû nebijî ma ew jî çi tişt e filan. We nebijî çimku Xwedê ew dîna wa Ew dîno vedike û dijwar vedike. Belê. Em guhayê hedîsa 235ê. An Îbni Umer radiyallahu anhu anhuma enne Rasûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Îbni Umer, ji kurê Îmamê Umer hatiye neqilkirin, Ebdullah, Xwedê jê razî be, Xwedê şûyî bavê wî, şûyî Umer hertika razî be, dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî got, El muslimu exul muslimi la yazlimuhu ve la yuslimuhu ve men kane fî haceti exîhî kanallahu fî hacetihi. Bêje çi Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam bêje, El muslimu exul muslimi, misilman birayê birayê misilmanî ye. La yazlimuhu, zilmê lê nake. Zilmê lê nake yanî bila zilmê lê neke mana wê ev e. Zilmê lê nake. Yanî ne ne babeta zilmê lê bike. Zilmê lê nake wela yuslimuhu wî teslîmî neyarê wî nake. Wî îxbara te îxbar û teslîma neyarê wî nake. Yekê zerarê bide wî teslîm û teslîmî wî nake. We men kane fî hacetî exîhî kanallahu fî hacetîhî. Heçî li mehtaciya birayê xwe yê misilman de be, li rêya peyanîna mehtaciya wî de be, yanî bişixule, cehd û xeyretê bike ku mehtaciya wî pey bîne, pey bîne, Xwedê jî li mehtaciya wî de ye, Xwedê jî li alîkariya wî de ye. Ve men ferraca an muslimin kurbeten ferrajallahu biha anha anha anhu biha kurbeten min kurabi yewmil qiyame. Kesê Siqintîkek, em bijî nexweşîkek, giranîkek ya birayê xwe yê misilman ser rake, lê sivi bike, Xwedê jî siqintiya siqintîkek ya wî ya roja axretê fireh bike, wê siqintiyê ser rake. Ve men setera muslimen seterahullahu yevmel qiyameh, Kesê birayê xwe yê misilman bisitirîne, yanî eyb û qusûrên wî nebêje, li dera he li dera he nebêje, yanî wî deşifre neke, wî eyb û qusûrê wî neyne ser zimanê xwe, yanî veş eyb û qusûrên wî veşêre, Xwedê jî roja qiyametê eybên wî, qusûrên wî, gunhên wî veşêre, wî rizîl wî rizîl û riswa nake roja qiyametê. Çiqa hedîsên spehî ne, xwişk û birayên delal. Yazix û mixabin ji bo kes re wê ku bîje, ev hedîs çi tişt in? Haşa, sume haşa, hedîsên Pêxemberê Xwedê ne, eleyhî selatû weselam. Alimên me yên wek Îmamê Buxarî, Muslim, em jî Îmamê Newewî, hezar hezar alima heyata xwe dane bi va hedîsa. Tedqîq kirine ku kîje sehîh e, kîje mutewatir e, kîje em bijî hesen e, zeîf e, hemî serî ser sekinîne û hemî tasnîf kirine, yên welî kokil bijare û pêşkêşî me kirine li kitêbê xwe de qeyd kirine. Hedîsa 236ê. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, Qale Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin Xwedê jî razî be dibêje, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam hûlî got, El muslimu exul muslimî la yexûnuhu ve la yekzibuhu ve la yexzuluhu, kullul muslimi alel muslimi heramun, irduhu ve maluhu ve demuhu, et-teqwa hahuna, Et-teqwa hahuna bihasebi imri'in mineş-şerri en yehqira axahu'l muslime. Rewahu't-Tirmizî ve qale hedîsun hesenun. Ebû Hureyre dibêje, Çi Xwedê jê razî be dibêje, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam hûlî got, El-muslimu exul muslimî, Misilman birayê misilmanî ye. Misilman birayê misilmanî ye. Misilman xwişka misilmanî ye. La yexûnuhu, xiyanetê pê re nake. Misilman xiyanetê bi misilmanî re nake. Yanî bila neke, ne babet e, ne layiq e bike. Wela yekzîbuhu, vira jê re nake. Yanî vir naştexile. Rast diştexile hemberî birayê xwe yê misilman. Vira nake hemberî wî. Wela yexzuluhu, wî bêpişt nahêle. Wê wî pêdestek û pêbişt, pêpişt. Nahêle her pişta wî ye û her alîkarê birayê xwe yê misilman daye. Kullul muslimi alel muslimi heramun, her tiştê misilmanî li ser misilmanî heram e. Irduhu, şerefa wî jî heram e. Divê yanî zerarê nede şerefa wî. We ma destê xwe dirêj neke bal şeref û namîsa wî va. We maluhu, malê wî jî heram e li ser birayê wî yê misilman. Û we demuhu, xwîna wî jî heram e. Lazim e wî birîndar neke, wî nekuje, xwîna wî nerîje. Et-teqwa hahuna, teqwa li her daye. Pêxemberê xwe destê xwe dibe bal qelbê xwe va, bijê teqwa li her daye, teqwatî li her daye. Teqwatî ne em bijê rih e, ne şaşik e, ne cubbe ye. Temam ev in he belkî suneta Pêxemberê Xwedê ne aleyhî selatu weselam. Yanî ti kes tiştê nabêje wek bo in he. Lê belê misilmanî bi wa tenê çênabe, misilmanî bi wa tenê çênabe. Teqwatî li her daye. Divê qelbê ma muteqî be. Qelbê ma tijî teqwa, teqwatiya Xwedê be. Bi hesebî mri'in mine şerrî en yehqîre axahul muslîm, axahul muslîme. Weke neqencîkê, weke gunehkê, weke şer û xirabîkê besê misilmanî ye, be, be, besê kesekê ye, birayê xwe yê misilman heqîr bibîne, kêm bibîne, nifz bibîne, nizm bibîne. Ev çi tişt e? Yanî birayê xwe yê misilman kêm bibîne, heqîr bibîne, ew weke gunehkê besê wî besê wî kesê ye. Ev hedîsa he Tirmizî rîwayet kiriye, gotiye hedîsa hesen e. Yanî ne zeîf e, dev sehîhê va ye, yanî nîzîk sehîhê ye. Em guhê hedîsa 237ê, 237ê, dîsa we enhu, dîsa ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, qale, Ebû Hureyre gotiye, Qale Resûlullahî sallallahu aleyhî we selleme, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu we selam hûlî got, La tehasedû we la tenaceşû we la tebaxedû We la tedaberû we la yebi' ba'dukum ala bey'i ba'din we kûnû ibadallahi ixwana. Em heta wê dê vê dê tercûme bikîn, bêje la tehasedû. Bêjîberiyê bi hev nebin, hesedê bi hev nebin, çev baranegirtinê bi hevdi re nekin. Hesedê bi hev nebin, bêjîberiyê bi hev nebin, bila çevê hewe yanî çevê hewe ji hevdi teng nebe. Wela tenaceşû, Wela tenaceşû mana wê çi ye? Yanî bazara birayê xwe yê misilman li hev zêde nekin. Bazarê li hev zêde nekin. Mesela yekê bî talibê em jî tiştekê bikire, neçin ser wî re wê tiştê nekirin. Heta jî xilas bibe. Ko bikire, ko nekire. Hey kirî bêjin pîroz bê jê re. Pîroz be. Xêra wê, xêra wê bibîne. Xêr, xêr jî bike. Û hey nekirî Piştî mesela nekirî hûn karî biçî bikirî wela tenaceşû yanî bazarê li hev zêde nekin, mezatê nekin. Wela tebaxedû buxd û edaweta hev nekin, buxda neyariya hev nekin, buxda buxd û edaweta hev nekin, wela tedaberû pişta xwe li hev nevegerî nevegerînin. Yanî berê berê xwe ji hev venegerînin, pişta xwe nedin hev. Yanî ew ewî nas nakim, ew çi tişt e welî nekin e. Wela yebi' ba'dukum ala bey'i bey'i ba'din, bazarê ser bazara hev re nekin. Ya ewil yanî hev zêde nekin. Eva he ba yanî ew talibê tiştê bûye, bijî hûn jî neçin nebin nebin talibê wê tiştê, nebin mişteriyê wê tiştê. We kûnû îbadallahî îxwanen, Ey îbadên Xwedê, hûn hemî ebdê Xwedê nî, bibin birayên hev, bibin birayê hev, El muslimu exul muslimî, misilman birayê misilmanî ye, la yazlîmuhu, zilmê lê nake, yanî gerek zilmê lê neke, ne babet e, ne layiq e zilmê li birayê xwe yê misilman bike, we la yexzuluhu, wî bêarîkarî, bêpişt nahêle, we la yehqîruhu, wî Heqîr û bêqîmet û nizm, nifs, nabîne. Et-teqwa hahuna, teqwa li her daye, teqwa li her daye. Ve yuşîru îlâ sadrihî selâse merratin, sê neqla hûrî wextê got et-teqwa hahuna dest îşaret kir bal qelbê xwe va, bal singê xwe va. Ve dewam kir, Bihesebi bihesebi mri'in mineş-şerri en yehqîre exahul muslime. Weke gunehî, weke neqencîkê besê mirovî ye ku birayê xwe yê misilman heqîr bibîne, kêm bibîne, nifs bibîne. Kullul muslimi alel muslimi heramun, Her tiştê misilmanî li ser misilmanî heram e, demuhu xwîna wî, we maluhu malê wî, we irduhu şeref û namîsa wî. Rawahul Muslim, ev hedîsa he Muslim rîwayet kiriye, Xwedê jê razî be. Xwişk û birayên delal bila vedê bisekine heta dersekî me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.